Niha agahiyên herî dawî derbarî stasyona Elok av gihaştiye Kûderê û di aliyê guncawbûna wê de xwezayiya wê yanî av guncaw e bê vexwarin, sihî ye, baş e di aliyê tenduristî de kerem bike Rolya. Belê Aras dema te û tevayî bînerên Rojava TV baş be. Destpêkê wek tê zanîn piştî bendewariyekî gelek demdirêj, piştî zor û zehmetiyên gelek mezin û demdirêj ku ev bû heft salan gelê bajarê Hesekê pirsgirêka avê jiyan dike lê di çarçoveya û yanî navbera du salan de hîna ev pirsgirêkên jiyanî yên avê her ku çûye zehmettir û dijwartir bûye ku gel tê de jiyan dike yanî piştî qutbûna avê yanî bi taybet wek tê zanîn Ava bajarê Hesekê berî vê neh yanî heft salan wan deran ji 2019 an ve ji stasyona Elok dihat û belavî bajêr dibû lê ji ber rewşa ku berî vê heft sala hat jiyankirin yanî ji 2019 an ve hat jiyankirin av li ser bajêr qut bû. Lê di hemayê yanî navbera du salan de bi temamî av qut bû yanî bi taybet wek tê zanîn di çarçoveya yanî Qutbûna avê de gel gelek zor û zehmetiyan kişand. Ev bû yanî çend salan yanî gel avên bîra vedixwin. Avên bîra jî yanî zêde ne bi tendurist e yanî zêde jî ne guncaw e ji bo gel. Her wiha gel bi zorê yanî avê peyda dike. Ava paqij yanî ji ber qutbûna ava Elûk yanî stasyona Elûk. Lê piştî rêkeftina ku navbera Hêzên Sûriya Demokratîk her wiha Hikûmeta demkî a Sûriyê ve careke dîtir li vê stasyonê wek tê zanîn ev stasyona Heme ye û stasyona Elok ku ev bû demeke gelek dirêj ev bû çend sal e li vê derê berî vê demekê yanî berî rêkeftina navbera Hêzên Sûriya Demokratîk her wiha Hikûmeta demkî a Sûriyê ve berî vê demekê li vê derê dilûpek av nedihat dîtin rastî. Ji ber qutbûna avê. Lê niha piştî vê rêkeftinê carek dîtir ev istasyonê heyî ku avê wê carekê dîtir berdin bajarê Hesekê ji nû ve aktîv bûne yanî li vê derê istasyon bi temamî yanî du saetên dîtir jê lazim e ev istasyon bi temamî tijî bibe yanî li gorî çavdêriya me her wiha tê çaverêkirin ku wê Îro yan sibe ger tu pirsgirêk derneyên yanî wê av were berdan ser bajarê Hesekê. Bi taybet wek tê zanîn yanî ev bû demeke dirêj yanî li vê derê gelek tîmên ku bi avê mijûl dibin wek tê zanîn ev bû demeke gelek dirêj av nehatiye berdan. Ji ber vê yekê dema ku av hat berdan gelek pirsgirêkên teknîkî mînak boriyên ku heyî yên ku Ev bû demeke dirêj nehatine bikaranîn, ji nişkê ve xirab bûn yan xirab bûbûn yan qirêj bûbûn. Ji bo vê yekê gelek boriyên ku teqiyane yan boriyên xirab bûne li vê derê tîmên ku yanî van karên avê re mijûl dibin çêdikin. Ger pirsgirêkek derneyê wê av were berdan îro yan sibe yanî. Her wiha wek tê zanîn yanî li vê stasyona Hemê. Piştî ava yanî stasyona Elok av berdidin Hemeyê û dûre berdidim nav bajarê Hesekê yanî li vê derê av yanî ji du saet 12 şevan de heyanî niha hatiye berdan piçek maye av bi temamî tijî bibe û li gorî yanî me re xuya kirin yanî kesên ku li vê derê kar dikin xebatkarên ku vê Vê karê mijûl dibin ku ger pirsgirêk derneyê wê av were berdan. Bi taybet wek tê zanîn yanî ev ava ku tê berdan avekî paqij e jî lê ev yek têbîniyekî ji bo gelê me yê bajarê Hesekê ku wek tê zanîn av bû demeke gelek dirêj yanî nehatiye berdan. Belkî gelek borî hene qirêj bûne yan gelek borî hene xirab bûne. Ji bo vê yekê pêwîst e gel dîrek vê avê venaxe. Piçekî bisekine yanî 24 saetan bisekine yan kêmtirî wê bisekine heya temamî ev borî paqij bibin, borî baş bibin û av guncaw bibe ji bo vexwarinê. Yanî li gorî tecrûbeya kesên ku li vê derê kar dikin yanî dibêjin pêwîst e ku gel dîrek vê avê venaxe ji ber ev bû demeke gelek dirêj yanî av nehatiye berdan di van boriyan de û dîsa jî kesên ku li vê derê kar dikin xebatkarên ku bi avê ve mijûl dibin xuya kirin ku yanî Ev av wê yanî her berdewam be yanî û bi taybet yanî peyamê wan ji gel re ew e ku heya ev. Av bi temamî ev boriyên ku heyî yanî bi temamî çê nebe bila gel nêzî vê avê nebe yanî venexwe tenê venexwe lê dikarê lê dikarin biriya vê avê yanî karên xwe yî normal bike tenê ji bo vexwarinê venaxwin heya bi temamî ev borî paqij be yan guncaw bibe ji bo vê yekê yanî wek me anî ser ziman destpêkê de du saet dozdehan de av hatiye berdan piçek maye tijî bibe tê payîn çaverêkirin ku yanî di saetên Duan yan sêyan de ev av berdin bajarê Hesekê. Lê li gorî ku me dan xuyakirin ku ev ava ku werê berdan wê bi bernameyekî bi lîsteyekî werê berdan. Wek tê zanîn bajarê Hesekê de gelek tax hene yanî wê yanî tax tax yanî werin berdan yan ne ser hevdu de yanî belkî yanî anîn ser ziman yanî Gelek taxên bajarê Hesekê hene, Ezîziyê hene, Miftî heye, Salihiyê her wekî din ve yanî. Ji bo vê yekê yanî wê li gorî yanî bernameyê mînak yanî di heftê de rojekê berdin taxekê, dû re rojekî dîtir taxekî dîtir. Yanî ev lîsteyek e ku gel bê av nemîne yanî bikefe lîsteyê de yanî bikefe bernameyê de ev av. Ji bo vê yekê çavê gelê me yê hêja û berxwedêr ronî be ku ev zor û zehmetiyên demdirêj, ev yanî astengiyên gelek demdirêj ku gel ewqas sal tê de jiyan dike, înşallah di demek kurt de bi dawî bibe û gel êdî van zor û zehmetiyan nekişîne û hîna rewşa gel bi temamî hîna ji vê baştir bibe.